لباجار حسا کجی به مناسبت تا یعنی به آرمانجا فرمی کرنا زمان کردی خو پیشاندان کاتل دارخستن خو پیشاندان لپیشی آواهی پارێزگەهێ چێبوو و داخویانیە کاتە بەلافکردن داخویانیە که ده داخواز هاتنە پێشکەشکردن ji bo hikûmeta Sûrî hatine pêşkêşkirin di daxuyaniyê de bi giranî daxwaza naskirina zimanê Kurdî weke zimanekî fermî û sereke hate kirin. Xwe pêşanderan xwestin ku zimanê Kurdî li dibistan, li zanîngeh, li dadgeh û hemû saziyên hikûmetê zimanê Kurdî bê bikar anîn û navên bajar û tabloyan jî bi Kurdî bên nivîsandin. Her wiha hate xwestin ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û bang li hikûmetê kirin ku dawî li polîtîkayên înkar û erebkirinê bîne û rêzê li nasname, çand û medyaya Kurdî jî bikire. Naskirina fermiyê zimanê Kurdî wekî zimanekî sereke li gel zimanê din dide. Danasîna fermiyê zimanê Kurdî di dibistan û zanîngeha de. Sesê, parastina zimanê Kurdî ji bişaftin û qedexekirin û emhakirinê de. Çar, bikaranîna zimanê Kurdî di saziyên hikûmet, dadgeh û îdareyên fermî de. Pênc, nivîsandina navên bajaran, saziyên dezgehên hikûmetê û tabloyan bi zimanê Kurdî. Şeş, piştgiriya medyaya Kurdî, çandî û hunera gelê Kurd bi zimanê dayîkê. Heft, avakirina navbendên akademîk û lêkolînê ji bo zimanê Kurdî, ya ku zimanê Kurdî dihasta lê zimanî de pêş bikeve. Heşt, garantîkirina matê zarokan ji bo fêrbûna bi zimanê dayîkê bê cudahî bila bi hemû rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de bigiştî. Neh, rêzgirtina ji nasname û çanda Kurdan de wekî beşeke yekgirtî û dîroka herêmê. Deh, bi dawîhanîna polîtîka înkarkirin û erefkirinê an jî siyaseteke ku armanca wê jê birina zimanê Kurdî li rojava û tevahiya Sûriyê ya bên pir mezin bêne avêtin.